President in your country. So do you have any team or do you have any association with the Indian organizations or what expert? Li Stenbolê Lûtkeya Aştiya Cîhanî 2021 bi beşdariya ciwanên 50 welatên cîhanê hate lidarxistin. Di lûtkeyê de li ser navê Kurdistanê nûnerên ji bajarê Kerkûk û Silêmanî jî amade bûn. Wek nûnerên din yên cîhanê ciwanên Kurd jî bi alaya Kurdistanê gotarên xwe pêşkêş kirin û ji bo aştiyeke mayînde ya li hemû cîhanê pêkvejiyana li Kurdistanê wek mînakekê nîşan dan. Nûnera Herêma Kurdistanê ji bajarê Silêmanî Şinya Emer ragihand, ew pê gelek serbilind bûne ku bi saya wan gelek ciwanên ji welatên cîhanê li ber alaya Kurdistanê wêne girtine û kincên netewî yên Kurdan nas kirine. لوتکەی ئاشتی جیهانی پلاتفۆرمێکی گەنجانی نێودەوڵەتیە تێئەکۆشێت لە پێناو بڵاوکردنەوەی نۆرمەکانی خۆشەویستی، نۆرمەکانی ئاشتی و هەروەها یەکتر قبوڵکردن لە نێوان گەنجانی جیهانە و هەروەها قبوڵکردنی کلتوری یەکتری و هەروەها گەنجان ئەناسێنێت لە بە وڵاتانی تر. بۆ نمونە ئێمە کوردین هاتوینەتە ئێرە لەگەڵ چەند گەنجێکا تێکەڵ بووین، ئێمە جلی کوردیمان لێرە لەبەر کردووە کە چەنەها نەتەوە هەبووە لێرە هەر نەیانزانیوە کە جلەکانمان چییە، ئێمە نەتەوەکەمان چییە. بە شانازیەوە ئێمە لێرە باسی نەتەوەی خۆمانمان بۆ کردوون و بە شانازیەوە ئەوان ڕەسمیان لەگەڵ خۆمان و ئاڵاکەشمانا گرتووە. Di lûtkeya Aştiya Cîhanî de nûnera Cezayirê Afîfa Çek jî dibêje, Cezayir di çarçoweya mafê diyarkirina çarenûsa gelan de piştgiriya bixwerêveberiya hemû gelan dike. Ez bi xwe jî li ser Kurdan lêkolînê dikim û dizanim li Iraqê Herêma Kurdistanê heye û bi tena serê xwe ye. أنا جيت أمثل الجزائر في هذا المؤتمر. Ez di vê konferansê de nûnertiya Cezayirê dikim û dê bo Neteweyên Yekbûyî li ser rêgezên jiyaneke tendurist û berdewam biaxivim. Cezayir di çarçoveya mafê diyarkirina çarenivîsa gelan de Piştgiriya bi xwerêveberiya hemû gelan dike. Li ser çand û jiyana Kurdan min bi xwe lêkolîn kirine û derbarê wan de agadar im. Ez zanim ku li Iraqê Herêma Kurdistanê heye û bi tena serê xwe ye. Her wiha ale û zimanê wê yê xweser heye. Bi saya hevalên xwe yên ji Kurdistanê dizanim ku mirovên gelekî baş in, rêzdar û rewşenbîr in jî. Dîrektorê Lûtkeya Aştiya Cîhanî Mihemed Ehmed jî ragihand, Ew çend sal berê çûye Kurdistanê û serdana parlamentoyê kiriye û ew gelek îşanaz e ku rêveberên Kurdistanê girîngiyê didin van lûtkeyan û ciwanan dişînin da beşdariyê tê de bikin. Ehmed dibêje, Dizanim ku bo çaksaziya herêmê gelek proje hene û em hêvîdar in ev platform jî bibe aliyê çareseriyê di warê cîbcîbûna wan projeyên çaksaziya herêma Kurdistanê de. Em gelekî keyfxweş in ku bi beşdariya zêdetirî 50 welatan vê lûtkeya aştiya cîhanî ya 2021 an li Tirkiyeyê birêve dibin. Ji Kurdistan, Iraq û bi giştî ji Asya û Efrîqaya Navîn û Rojhilatê Efrîqayê gelek xwendekarên genc û enerjîk hene ku pê bawer im dê bo dahatûya aştiya cîhanî rê li ber girtina guherîna kêşûhewa û jiyaneke bi edalet danûstandinên girîng pêk bînin. Lûtkeya Aştiya Cîhanî armanc dike ku bi riya van konferansan bi destê ciwanan li cîhanê aştiyeke mayînde pêk bîne. Ji bo vê yekê jî danûstandin tên kirin. Nîqaş û gotar û proje tên amadekirin ji aliyê ciwanên beşdarî konferansê dibin. Nûnerê ji Herêma Kurdistanê, bajarê Kerkûkê Ehmed Sîrwan jî bo nîşaneya pêkvejiyana li Kurdistanê tabloyeke aştiyê diyarî rêveberên rêxistinê kir. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.